سي شروانên me li dêra zorê şehîd bûn. Hêzên Sûriyaya Demokratîk eşkere kir ku dema van şervanan bersiv dida nandozên hikûmeta Şamê li dêra zorê şehîd bûne. Rejîma Şamê birêya nandozên xwe hewl da aramî û ewlehiya li herêmên me têk bibe û êrîşan li dij hêzên me pêk bîne. Hikûmeta Şamê li ser benê sorkirina êlan dilîze. Ji meha tîrmehê ve ku Hesedê operasyona xurtkirina ewlehiyê pêk anî. Hîna jî hewldanên hikûmeta Şamê berdewam in. Şopîner dibêjin ku piştî civînên çarqolî bi her rengî fişar li dij Hesede û hevpeymana navdewletî zêde dibin. Êl û rîsipiyên dêra zorê bersiva Şamê didin. Hevdemî van tevlîheviyan civîneke berfireh bi beşdariya êlên dêra zorê, Reqa, Minbic, Tabqa û Hesekê li rojhilatê dêra zorê tê li darxistin. Li gor wan ev kombûn bo piştgiriya Hesedeyê ye. Şêxê êla Elweldayê Şêx Hamid Elferec ku wî civîn li darxistibû got ku em li Bakurê Sûriyayê dicivin, qene em yek dest û hevgirtî bin. Her wekî êla Elbikeyir bi daxuyaniyekê da zanîn ku tu hêzek bi navê artêşa êlan li dêra zorê tune ye û rejîma Şamê hewl dide ji herê di nava êlan de belav bike. Li tanişta van helwestan operasyonên Hesede û asayîşê li gundewarên dêra zorê li dij terorîstên Daişê û nandozên hikûmeta Şamê berdewam dikin û heta niha hejmareke mezin hatiye girtin.